Hemû gelê Sûrî ê bi Rojava bi taybet jinê kedkar, jinê malbata, jinê saziya em saya û fikrê felsefa Serok Apo em li vê dirê ne. Em ji hemû kesa, ji hemû însana ê ku destê xwe dane ser wijdanê xwe vê kîlîkê xwe pirsyar bibînin. Serokatî ji bo me hemû kesî kir, ji bo hemû mileta kir. Ev sermaya ku niha me xwar, me digot hin kat got sar e, hin kat got dirêj e. Na qay saetekê ye ku serokatî di neqibîna çar dîwara de ye. Ew her çar dîwarê ku serokatî di neqibîna wa her çar dîwara de bes ew hebs nekirin ji bo miletê xwe dişuxilê. Em dibînin çawa dewleta Tirk ya faşîst gava êrîşî herêmên me dike destê xwe tavêje jinan. Bi vê yekê dixwazin kesayet di kesayeta jin de hemû civakê dagirker bikin. Ev jî hate xuyakirin di van êrîşên dawî de yê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Tecrîda ya li ser serokatî tê meşandin ji aliyê dewleta Tirk ve û cezayên nû yê ku li ser Rêbertî hatine kirin em bi tundî şermezar dikin. Ji ber ku hê ev ceza ne li ser serokatî ne. Ev ceza li ser hemû civakê ye. Rêber Apo rêberê hemû gelê Kurdistan û Rojhilata Navîn e. Rêber Apo ji bo hemû mirovahiyê bûye mîrasek, nirxek, hebûn û jiyan e. Ev tecrîda ku hatiye vê heta niha vê saetê berdewam dike. Bila bizanibin ku wê tu carî neyê qebûlkirin. Hemû kesên azadîxwaz wê bibin fedayê Rêber Apo. Hebûna me bi Rêber Apo re dest pê kiriya û jiyana me jî wê bi Rêber Apo re berdewam bike.